Belê temaşevan hêja niha jî me biçin Hesekê li gel Elî Dawûd endamê Xwecahiya Rojhilatê Hesekê ya ENKSê ku di heman demê de endamê Komîta Serpiriştiyar ya Hilbijartinên Serbixweyan e. Mamoste Elî dema te baş be. Ahlen we sehlen. Mamoste hilbijartinên we îro çawa birêve çû? Îro hilbijardina Xoceya Hesekê a Rojhilat û 53 kesê serbixwe hatin qaê, şeş kesa xwe reşihandin, sê jin û sê mêr. Întixabat hilbijardin çêbû bi emeliyak dîmoqratî şefaf, çi eyî tedexul xaricî çênebû ne ji qibel ehzaban ne ji eyî teref axer. Û heseb aliya gi encûmanê danîbû ji ji hilbijardinê de hilbijardin nacih bû, şefaf bû, sê kes hatin hilbijardin, jinek û du mêr. Baş e mamoste Elî lê hin gotegot hene ku tevlihevî di van hilbijartinan de çêbû. Tevhevî wek çi? Hinek kes hebûn ku sextekarî çêbû, got ev hilbijartin ne rast bûn yanî. Hilbijardin çêbû îro saet 12 ey xerbeta çênebû di hilbijardinê de, hilbijardin bi şeklekî demokratî çêbû, kesê gihatin dengê xwe dan, ê gi nehatibûn Ew bi xwe jimara gihatiba gerek 66 kes ban, 53 kes hatin, ti nakokî di çênebûn. Belê mamoste lê hin daxuyanî hebûn gotin ku tevlihevî hebû mîna Partiya Yekîtî daxuyaniyek derxist vê mebestê. Ew daxuyanî berî berî hilbijartin dest pê bike ewan derxistî. Wan gotiye inu qaîmak musbeq heye, ti qaîmê musbeq tunebûn û nav niredidîn gi ew navana mureşih in, ew navana ne mureşihîn, nav li din hatin û ti mişkîle tunebû. A belkî endamê Partiya Yekîtî sê kes gerek serbixwe anîba navê wan encûmanê nanîn û di partiyê din jî pê re nanîn, ew Berî întixabata çêbû. Di hala întixabî de ti mişkîle çênebû. Ti qewaimê musbeq çênebûne. Ti heymene ser întixabata çênebûye. Belê, gelekî spas. Endamê Xwecehiya Rojhilatê Hesekê ya ANKSê, Berêz Elî Dawûd ji Hesekê tu li gel me bû.